Bizanbîn Brîtanya dê şêtin wê armancê bi dest bixîtin ewa Brîtanyayê divêtin ji bo Sûriyeyê li ser destê Ehmed Şerî yan ne. Min mêvaneke ye Doktor Zara Salih akademîsyen û şirvekarê siyasî ji bajêrê Birminghama Brîtanyayê dê digel me bîtin şêweyekî rastexwe. Cenabê Doktorî êvar baş tu bi xêr hatî bo Kurdistan 24. Xweşhal im ku careka din ez û tu gotûbêjan dikeyn. Li ser mijareka dike her li ser Sûriyeyê lê vê carê peywendiyên Brîtanyayê û Sûriyeyê. Dihî Wezîrê Derve yê Brîtanyayê li Sûriyeyê bû. Dema vegeriya ewî parçe vîdeoyek belav kir got ez gelekî dilxweş im û pê dikenî ku ez piştî 14 salan qutbûna peywendiyên Brîtanya û Sûriyeyê ez çûme Sûriyeyê û peywendiyên xwe asayî dikim. Li gorî têgehiştina we û nirxandina we Brîtanyayê dikarîtin çi bo Sûriyeya nû biketin? Sûriyeya nû bi dilê Brîtanyayê dibîtin. Gelek silav bo te û kêfxweş im ku em dîsa bi hev re ne vê babeteke nû de. Û spas ji bo vê şirovekirina te ev dosyeya niha te baş şirove kir gelek baş bû. Bêguman Brîtanya rola wê dikarê bêjê ya yekem e di Di vê piştî heştê meha dozdeha 2024 yani piştî bazdana Esed û rûxandina rejîmê tenê ez weke agahî jî weke hinek tişt ez bêhtir ez karim zêde bikim ji bo çi Brîtanya welatê yekem bû ku beşdar bû di vê yani bi şêweyeke diplomasî bilind de û sero yani wezîrê wa David Lammy hat serdana Şamê kir û niha diplomasî jî pêwendiyê xwe vegerênin. Ji ber eger em vegerin bi şûn de Brîtanya her û her pêwendiyê wê dema Beşar Esed de û bavê wî de jî pêwendiyê wê li gel rejîmê hebûn di warê siyasî û bazirganî de li gel wê jî ji berî ji dora 50 salî ve jî teqrîben 45 50 salî hemû Ixwan el Muslimîn ew pozisyona Sûriyeyê ku ji Sûrî baz da piştî sala 80 81 hemû li Brîtanya bûn. Ev tişta ha hişt got dosyeya Sûrî di destê Brîtanya de bê. Ji 2011 ve dema ku şoreşa Sûrî dest pê kir, wî çaxî Brîtanya dest pê kir bi amadekirina opozisyonê. Ew jî ji ber ku Ixwan el Muslimîn bêhtir li vê dê li Brîtanya bûn yek. Ya di duwa Wa dest pê kir bi amadekirina ew wî çaxî Ertêşa Azad hebû, peyre wa alîkariya wa dikir, peyre biriya di bin navê Ertêşa Azad de ew Colanî hingî ji zindana Iraqê ya Boka derxistin bi alîkariya Amerîka û yanî hingî Cebhet el-Nusra bû navê wê. Bale. Û di bin navê Ertêşa Azad de alîkarî dane Colanî ew anîne Sûriyê. Li wê dê jî yanî 2015 şêweyeke fermî yanî bin navê rêxistina de alîkariya Colanî kirin, hikûmeteke navê Hikûmet el-Înqaz bû ava kirin û yanî gelek pere jî û çek jî alîkarî didane wa. Di wir de bin navê rêxistinek hebû navê wê Intermediate belkî tê bîra te nêzîk Robert Ford ev mesele anî ziman got carekê ew bi xwe bû mêvan 2023 de got ji bo di bin navê vê vexwendina rêxistina Intermediate got ji bo fêrbûna Fêrbûna siyasî ji bo Ehmed Colanî wî şexî û ev ev rêxistina Intermediate min bi xwe 2012 li gel yek ji endamê pîrekeke Brîtanî eslê û Libnanî bû bi min re hevdîtin çêkir ez û xortekî dî bûm ji Kurdê Sûrî ji bo ser rewşa Kurdî û nerîna Kurdî yanî wî çaxî ev Zor baş e. Doktor. Belê. Kewate gelek ca em kurdewarî re dibêjîn ev kese piyawê filan babet yan filan cihê ye yan zelamê filan rêxistinê ye. Yanî dişên bêjin Ehmed Şer'e zelamê Brîtanî ye yanî dirustkirawê Brîtanî ye îtir Brîtanya bi xwe dirust kiriye û îro kiriye serok. Brîtanya endezyarê vê pêvajoyê bû. Yanî li gel Amerîka Li gel Amerîka em diziyare çawa yanî gava ku Cebhet el-Nusra çêkirin û hikûmet Inqaz li Idlib êdî êdî dest pê kirin ji bo yanî guhertina rûyê vê vê rêxistinê navê bû Heyet Tehrîr el-Şam pêwendiyê xwe bi El-Qaîdê re qut kirin û bi Daiş re qut kirin û êdî hevpeyvîn bi war kirin bi hin rojnamevanên Amerîkî wara. Yanî ji wê demê ve yanî 2017 dikarê bêjî bi şêweyeke bêhtir diyar hate diyarkirin ku Ehmed Şera yanî Colanê wê demê tê amadekirin ji ber emna yek ji kaxetên fişarê bûn dijî rejîma Esed ku bi kar tanîn yanî we yanî dikarê bêjî belkî ev senaryo ne Eger oktober heftê oktober nebane belkî ev senaryo hingî dereng ketibane belkî senaryoyeke dî jî heba lê ev senaryo hazir bû. Hazir bû ji mêj de. Doktor baş e pirsyareka dike ku ev e pirsyara hewlatiyên Sûrî ye. Yanî bijin hewlatiyên me yên Kurd dije li Rojavayê Kurdistanê. Di Sûriye de yanî ev e heşt meh e tu dizanî ev e heşt meh e ku Sûriya nizîkî heşt mehan e Sûriye azad bûye ji destê Beşar Esedî û desthilata Ehmed Şer'î hukmî ji Sûriyeyê diketin. Yanî heta niha Sûriyeyê hişta hêzên biyanî tê de ne, hêza Tirkî tê de ye, hêza Fransî tê de ye, hêza Rûsî tê de ye, hêza Emrîkî tê de ye, çendîn hêzên din di nava Sûriyeyê de ne. Rewşa Sûriyeyê roj bi roj perêşan dibîtin, wezê aborî di nava Sûriyeyê de wêran dibîtin. Yanî xizmetguzarî, çaksazî di nava Sûriyeyê de gelekî xirab in. Hin di bê û baweriyê de ne ku Brîtanya û welatên din hevkar bin ji bo vê çendê ku siberojeke baş û li gorî xwesta komelgeha nêvdewletî bo Sûriyan cêbecê bikin yan qeyran û krîzên din rûbirûyê Sûriyeyê dibin? Bi rastî yanî ev pirseke gelekî giring e û gelekî zehmet e jî. Brîtanya hewl dide ku yanî berjewendiyê xwe bi rêya vê hikûmeta şera pêk bêne. Yanî me got gelek te anî ziman mesela koçbera ye, şerê terorê û DAIŞ a. DAIŞiyên DAIŞiyên Brîtanî ne ê ku li wê dê hene li Sûrî ne girtî ne ewleya Îsraîl e yanî gelek pirsgirêk hene ji berjewendiyê Brîtanya ne ku ev ev pêvajoyê birê ve herê. David Lammy bi xwe jî di gotina wî de hinek hevpeyvînek BBC pê re kiribû do jî min lê guhdarî kir dibêje yanî em dixwazin alîkariyê bi vê hikûmetê re bikin ji bo Aramiyê weke te anî ziman û ewlehiya deverê, lê ev pêvajoya veguhestina siyasî divê hemû hemû alî bibine hevpar bi di vê hikûmetê de, lê heta niha jî tiştekî wilo ne diyar e. Îro bêhtir yanî ev rast e ev riwê nerm Ehmed Şera didê diyarkirin bi bi welatên derve re, Diplomasîya derve re lê di hundirû de tiştek nehatiye guhertin. Ez bawer dikim David Lammy bi xwe got ku em ê ji nêzîk çavdêr bin. Yanî agahî hene agahî hene di hundirwê koçka şer'a de bîrok heye ya ragihandinê hin kesên Brîtanî eslê Sûrî ji aliyê istixbaratî Brîtanî di wir de hene. Yanî Ixwan el Mislimîn bi xwe hene yanî. Yanî Brîtanya ji nêzîk ve vê meseleyê dişopîne ji bo karibê kontrol bike û vê pêvajoyê birêve bê tevl û hemû zehmetiyan yanî ev backgrounda ev yanî hişmendiya Heyet Tehrîr Şam ya cîhadî selefî bawer dikim hinekî astengiya derdixe lê Brîtanya dibêje em berdewam in em ê vê pêvajoyê birêve bibin. Doktor eger bi kurtî bersiva min bidey. Piştî dîtina Ehmed Şer'u û Trumpî li Riyazê, Trumpî daxwastê kir ku beşdarî Îtîfaqa Îbrahîmî biketin digel Îsraîlê. Yanî eger Sûriya yan Ehmed Şer'e beşdar bîtin ji vê îtîfaqê di sibê rojê de wê bişêtin ew peywendiyên niha yên asayî kirîn digel Brîtanyayê û digel welatên din zêdetir pêş bixîtin yan piştevaniya Brîtanyayê û welatên din dê baştir bin bo Ehmed Şer'î bo vê çendê ku bişêtin paşeroja welatê xwe diyarî biketin bi şêweyekî aram? Bê guman yanî eger yanî bikeve vê îtîfaqîya Îbrahîm de yanî ew şert û mercên Îsraîl ku pêk werin yanî ew yanî pêvajoya aştiyê li gel navbera Sûriye û Îsraîl de dest pê dike li gor li gor mercên Îsraîlê. Bê guman evê bandora wê hebe li vê pêvajoya ku îro David Lammy behs dike lê lê di aliyê hindur de ez bawer dikim gelekî zehmetî heye Ji ber yanî ne eger yanî eger Colanî ne xwe guhert xwe kir Ehmed Şer'ekî yekî nû lê ew ew yanî fesailê pê re ew heye Tehîr ê dora wî yê Sûrî wê beyanî ew hişmendiya tundraw ez bawer nakim karibê vî tiştê qebûl bike yanî el cem wana gelek ji wa ê kesê li ha li wir in ew cîhadî dibêjin em hatine Şamê. Ev miheteke demkî ye. Em ê berê xwe bidine Qudis. Zor baş e doktor. Ev yanî bi rastî pêvajo gelekî ye. Rewşa Sûrî ne diyar e. Hemû senaryo bijarde hene. Lê ev hewldanek e. Ji bo wilo jî ez bawer dikim Brîtanya xwe amade dike Ixwan el Mislimîn hene yanî ev kesên îro derdora şera gelek ji wan a ji Ixwan el Mislimîn in yanî ji bo ê ê ku bi cinsiya Brîtanî ji bo war heye îro gelek ji wan a beşdar in li dora Ehmed el Şera in yanî di vê dîplomasiya wî de ne şêwirmend in gelek navê wan ne diyar e bes ez wa ez geleka ji wa hineka ji wa ez nas bi xwe nas dikim. Dest xoş Doktor Zara Saleh, akademisyen û şirovekarê siyasî ji Brîtanya digel me bû. Gelekî spas Doktor. Spas ji bo şiroveyên we hîn her hebin.